Temaşevanên hêja mesela ji bo xwe bêjim. Ez Kurd im. Ne Ereb im, ne Faris im, ne jî Tirk im. Yanî wan biçûk nakim, înkar nakim lê qebûl nakim jî ew min çûk bibînin û înkar bikin. Her kes bi nasnameya xwe heye. Ez ê niha tiştekî ji we re bêjim. Meselen li Sûriyê piştî Ereban Kurd tên. Yanî neteweyê duyem li Sûriyê Kurd in. Piştre edî Çerkez in, Ermenî ne, Turkmen in û hinek pêkhateyên din in. Kurd qebûl nakin navê Sûriyê Komara Erebî be. Yanî El Cumhuriyê li Erebiyê Sûriyê yanî Komara Erebî ya Sûriyê. Kurd vê yekê qebûl nakin. Çima? Ji ber ku Kurd ne Ereb in. Di Sûriya Be'es de bi qasî pozê derziyekê, pozê derziyekê mafê Kurdan tune bû. Ji xwe îtîraf bi hebûna Kurdan nedihate kirin. Yanî kesekî nizanibû ku bi milyonan Kurd li Sûriyê hene. Digotin her kes li wir Ereb e. Erebên Sûriyê îsrar dikin niha dibêjim yanî ku navê El Erebiyê li ser Sûriyê bimîne. Lê Kurd vê yekê qebûl nakin. Navê Erebî piştî hatina Be'siyan çêbû yanî di sala 1963 de berî ku Be's were ser hukum navê Sûriyê Komara Sûriyê bû. Erebî li ser tune bû. Serokê nû yê Sûriyê Ehmed Şera di konferansa xwe ya rojnamevanî de li gel li Enqerê li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan du caran got Komara Sûrî yanî bê ku Erebî bi nav bike. Di serdana xwe de roja Sêşemê çarê Sibata 2025 an ji bo Enqereyê, Serokê Qonaxa Veguhêza Sûriyê Ehmed Şer'e li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civiya. Di çarçoveya vê serdanê de El Şer'e hejmarek ji mijaran li gel Erdogan gotûbêj kir. Ötürü tekrar tebrik ediyorum. Lêkoler ji Navenda Ferata Lêkolînan Welîd Çolî ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê serdanê û mijarên wê dike. Baweriya min Tirkiye yanî wek xalên sereke li cem wê nahabûn derbarî Sûriyê de yek jê got karibe yanî li gorî ku bela bû Tirkiye karibe bargehnî eskerî berfireh di hundirê Sûriyê de çêke Zêdeyî wê nake karibe meselen yanî heta artêşa Sûriyê jî têxe bin bandora xwe de a paşerojê. Zêdeyî wê nake ku yanî hêza xwe û a yanî a Şamê ku bike yek û şerên Bakur Rojhilatê Sûriyê şerê Kurda û şerê Qesedê bike. Ev armanca sereke bû. Lê tevî wilo jî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan evana gişt zelal nekirin bi rengekî eşkere jî negot yanî heta got gog em hêza xwe bikin yek û em şerê trolê bi giştî bikin û li cem me di baweriya me de trol li cem Tirkiyê a yekemîn Kurd in û hêzên Kurdan in. Temaslarımızın inşallah daha da Di konferansa rojnamevanî de Erdogan ragihand ku wan behsa rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê kir û diyar kir ku wê hevahengiya wan li gel desthilatdarên nû yên Sûriyê hebe û dê hevbeşiya stratejî di navbera her du welatan de dirust bikin. Şerh nebûyî rengê ku yanî Erdogan diyar dikir, nebûyî rengî yanî nerîna xwe da. Heta ku em karibin alîkarîkê vevdûr bikin ser asta aborî, ser asta civakî û ser asta çandî bêtir li ser vê û ser eleqatê stratejîk û ser vî asasî ava bikin. Lê milên ewlekarî û milê leşkerî ew milaya bi rastî nanî ser zimanê xwe ve tiştekî erênî em lê dinerin yanî. Ya din Yanî heta di yanî mesela Bakur Rojhilatê Sûriyê gog anî ser ziman bi rengekî wek pirsgirêkek li pêşerojê di pêşiya Sûriyê giştî yî yanî ew xwe dibînin gog çareserîkê jêr bibînin ne bi wî rengê dijîtiyê û ne bi rengê gog tedî gef bi rengekî gog gef bide herêmê ya jî yanî bi rastî ev tiştnî wek dibêje em erênî lê dinerin. Di civîna Şer û Erdogan de wezîrên derve û hejmarek ji berpirsên her du welatan jî amade bûn. Serdana Ehmed Şer'e ji bo Tirkiyê duyem serdana wî bû li derveyî Sûriyê piştî serdana wî ya Erebistana Siûdî Yekşemê duyê Sibata 2025 an. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.